Rojnameya Kurdistan ku ji aliyê ragihandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê berhevkirin, bi hejmara xwe ya 605an beşê erebî û hejmara 146 beşê kurdî derketiye û gihiştiye ber destê xwîneran. Gotara destpêkê ya sernivîserê rojnameyê Omer Koçerî, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di bin sernavê Piştî Baxozê wê çi bibe? Serbarî nameya Serok Barzanî ku bi helkefta Cejna Newroza 2019an de di bin sernavê Newroz ji bo gelê Kurdistanê destpêkeke nû û hêviyên nû û pîrozbahiya serkeftinê li ser astengî û sitemkaran e cihê xwe digire ku tê de Serok Mesûd Barzanî pîrozbahî li hemî gelê Kurd û Kurdistanê û bi taybet malbatên pêşmerge û pakrewanan û hemî xebatkar û niştimanperweran kiriye. Her wiha di rûpela yekem ya rojnameyê de beşê erebî hatiye. Di bin sernavê 116 sal li ser ji dayikbûna Barzaniyê Nemir, ji dayikbûna nasnameya netewî ya Kurd ye, Ofîsa Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya nameyek bi wê helkeftê ji Serok Mesûd Barzanî re şand. Pîrozbahî li Serok û li endamên Ofîsa Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistanê û hemî gelê Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê û li hemî deverên ku lê lê dimînin kiriye. Tê de dibêje ku Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bê serkirdayetî û kadir û alîgirên xwe, wefadariya xwe ji bo rêbaza Kurdîniyê, rêbaza Barzaniyê Nemir nû dike û ji doza Kurdî û daxwaz û mafê Kurd yê netewî ku li ser wê rêbazê hatina avakirin venagere û soz didin ku pêwendiyên her du partiyên wan û xebata wan di ber doza Kurdî û mafê Kurd da û projeya netewî ya Kurdistanê de dê berdewam be û dê her bihêz bin wekû nimûneya du partiyên Kurdî yên bira û herî baş di yekrêziya mala Kurdî de bin da ku ji paşerojê re dema tê re ji bo hilgirtina berpirsayetiyên xwe yên Kurdî re amade bin û berevaniyê di ber mafê gelê Kurd de bikin. Rûpela duduwan ya rojnameyê ji vejandina Newrozê li hemî deverên Rojavayê Kurdistanê re hatiye dabeşkirin. Tê de behsa rêgiriya PYD'ê ji ahengên Newrozê Binpêkirinên ku di rojên vejandina raperîna 12 Adara 2004an û Cejna Jinê ya Cîhanî de derheqê Encûmena Niştimaniya Kurdî û kadir û alîgirên wê li Rojavayê Kurdistanê encam dane û behsa gefên PYD'ê ji serkirdeyên ENKS'ê re ji ber vejandina wan helkeft û bûneyên netewî û niştimanî li Rojavayê Kurdistanê di meha Adara borî de dike. Di rûpela yekem de ji beşê Kurdî yê Rojnameya Kurdistan gotareke nivîskar Îmad Xelef di bin sernavê Birabûna lehiyê gendeliya desthilata PYD'ê di warê xizmetguzariyê de eşkere bû cihê xwe digire. Di rûpela duduwan de jî behsa raperîna Rojavayê Kurdistanê hatiye kirin û gotareke nivîskar Arî Hiso bi navê Gelo li Kurdistana Sûriyê pêşwaziya gel bi 12 Adarê nû ye cihê xwe girtiye. Rûpela sisê û çaran ji rojnameyê ji zimanê kurdî û raporteke behsa malbateke kurd a hunerî dike ku bav û kur û keç di rewşeke zehmet de behremendiya xwe berdewam dikin. Rojnameya Kurdistan di piraniya rûpelên xwe yên din de gelek mijar, çalakî, gotar û babetên giring û cuda li xwe girtiye. Rojnameya Kurdistan rojnameyeke siyasî, rewşenbîrî û civakî ye. Nîv mehane ye ji aliyê ragihandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve tê berhevkirin. Elî Omer.